Piştî hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk Keçede û parlamentera HDP-ya Colemêrgê Leyla Guven dest bi greva birçîbûnê kir, bi dehan kes ku piraniya wan jinin ji aliyê polîsên Tirkiyê ve hatin girtin, piştî wan jî dest bi greva birçîbûnê kirin ji bo piştevaniya xwe ji xanim Guven ra nîşan bidin. Peyamnêra dengê Amerîka li Amedê Xecîcan Farqîn zanyariyên nû dideme derbarê rewşa girtina wan kesan. Bele ravin evana duruş beri pek atın ser taybet le endamen tevgerajına azat ve onuşba evana bir yer da bun kuş bu piştgiri bizden hepsaroka kongre civaka demokratik des ve çalaki yekir bun iroji yani pel bi pel ev ve çalaki devam tkır iroji ez veşim jinafçeyin amedi nezit benci kes hatın avahya hedefa amedi udahuyeni ekdan disab hemen helvesti disab hemen armanci des ve çalaki agreva birçi bun ekirin o jivrünü saat beri polisan avet ser HDP dîsa û ev pêncî kesan hemî deste ser kirin. Ez karim bijim ev jî tiştekî nû he, ji ber ku hêj ez bawerim operasyona ser avahiya HDP dewam dike. Du derdeke yani xelkê sade jî hebûn, ez karim bijim endamên HDP jî hebûn. Lê hemî jî ez bijim her temenî mirov hebûn, yani kalê heftê salî jî hebûn. Ez bijim ciwan jî hebûn. Lê ew jî hatin deste ser kirin mixabin. Digel ku ew kesin, ew jinên ku hatibûn deste ser kirin, hêjî nehatine berdan. Hêjî li dadgehê, yani hêjî li emniyetê îfade wan tê sendin. Tenê ez zanim ku dehev dayîkên aştiyê ku temenê wan heftê heftû pênc bû. Ji ber temenû nexweşî wan ew serbest hatibûn berdan. Lê hawî dinê kesê ku hatine girtin jî nehatine serbest nehatine berdan. Rewşa dawî ew e, yani pêncî kesê dijî lêze debûn. Başa li gor zanyariyên nû xece ku parlamentera HDP li Amedê daxuyaniyek dabû. Li derbarê vê yekê wê çi zanyariyên nû hebûn? Bele şu ev Remziye Tosun parlamentera HDP a amede bu ev de çalakiya jinan da jî disa amade bu disa ve da xiyon yefand bu baki endamek jin a endama tj ayi yani irum peraji ve kurte hepevine ki kirbu ve jı gotu bu ku yani hatta ku avaki bi zor dasti yani bütün dutujiye bi serme va varin xalqê me jî bi awayekî yanî çiqas tundî zêde ve ew qaşî em yani berxwedana xwe zêdetir kin ji ber ku dibêjin yani zirara me ziyana me nakije tu keşî ji bilî bedena me û ev yê jî çalakiyeka ji destê me ji vê çalakiyê pêştir tu tiştekî tune yani ji ber ku qedexe yani xwe pêşandan qedexene li Amedê jî yani çalakiyên cuda jî qedexene tenê maye destê wan da çalakiyên birçîbûnê girêvên birçîbûnê û ew jî tu zanî roja 35 ya a Leyla Guven وقتی که بسریه چلی کشی دشد که درجه خطره مرنه جبروی سدم از بارم زیده تر یعنی چقدر بنشاف کرن زیده جی ببن علاقه یعنی جی امبیشن هر ساگر جی زیده تر و دیسا چالاکی خوشی بدومینه برفرهتر و از دوی باوریه دامه باشه خجه چالاک وانن مافی مروف و شروع وکارن سیاسی او چی دو بیجن در برای ویراشه؟ Çalakvanin mafem rova arasti her jare ew dibêjin ku ew dijî çalakiya grevên birçîbûnê ne. Lê ew jî barê dikişînin ser derfetên ku indî rêya siyaseta ku dikarbe xwe bi rêya siyasetê îfade bikin nemaye wekî çareyeke dawî di destê wan de bedena xwe bikartînin. Ew jî dibêjin helbet em li dijî vê yekê ne. Lê wextê ku di desta tiştekî nemîne em nikarin mafê metine ku em caran bêjin û nekevin vê çalakiyê. Mesela ji bu Leyla Guven taybet beyeki gotubun. Le siyaset van şi je hatta neha eskarın bejim ki yani Leyla Guven arasını uzan parlamentere şi. Parlamentere HDP'ye şi. Le belakun hat berdan sonda hune horiye. Le hatta neha ez bejim yani parlamenterin Kurd End Parti'de de yek bi yek ez bejim cacara usa bahsdikin. Le jber ku çalaki yaka jbu rakirna tecrüde ser ojalana arasti. Ez bejim peyve ojalan şpa peyve ka qadaxe u terörize kiriye. Jber ve sedem ez karim bejim partiyen ne hunadın, ne zive mesele nakin, heji nabinin. Yani ez bavadkin belki pişti ku derece yani Rauşa, Leyla, Güven, eger ber bi khatariye ve hara mecbur neçar ewe jit işteki beş. Jber ku ew heji yani parlamenterekiye hati helbijartın, jicole mergi, o mafê wê rewa a rastî ji xwe ew jî dibêje mafê min ê rewayê parlamenterî jî tê bin pêkirin ji bilî vê çalakiyê pêştir te sêmde tiştekî nayê yani ji ber vê sedemê heta niha partiyên siyasî êdin tiştekî nabêjin yan partiyê heyî jî mehep e ji xwe ew jî vê çalakiyê û wekî çalakiyeka piştevaniya û propagandaya rêxistina terorê bi nav dikin. Piştî ku bi dehan kes hatine girtin HDP texmînê wan çi ye li ser vê yekê? Çi texmîn dikin niha? Yani ev bawer dikin ku ev ya hije tecbûy AK Parti'ye jî ku taybet tu zanî pirsa hilbijartinê ye, hilbijartinê herêmî ye,
kesin ki hatta natin girdin şey ezbeşim kesin aktif in siyaseti da. Yani vakti ku bana varın deste serkin anca zakırın angırtın. Ev yaş bu karı habatin HDP taybet hibjartni hemiji arasti khatere ekiye. Ev jid bejin yani necbili viyaj jid bejin şu operasyon ser HDP devam tke. Ev jid beşek jid operasyon aldı jid HDP'ye. U ev jid bavadi edane kedisa yani çıkas ve çalaki mezuntır ve helvesta tund al dijî HDP jî al ser var çalak bana jî zedetir ve lew dibêjin em tekoşîna xwe dest tekoşîna xwe bernedin yani yani tundî al ser me tekoşîna me zedetir û berfirehtir bike wisa dibêjin. Baş, peyam nêra dengê Amerîka li Amedê Xecîcan Farxî gelek spas bedema te. Spas xweş, serçava, qewet bejala.